Baş ter ya bo çawa ye? Sabi baba, Xwe Teala emrê dirêj ke Rabbî, Xwe Teala emrê dirêj ke Rabbî, çavê emo Elsan. Ez kam te nas bikim? Navê me Tahir Abbas, muderisê riyadiya Dunberê, xwediyê dikana zêran ber Terbespiyê. Emrê dirêj be. Ji bajarê Tirbespiyê ne? Ez da 45 sal e Terbespiyê me, em bi esil ji mala Helîmê ne girdê me Helîmê. 7 kîlometr bareşî Terbespiyê ye. Em ji mala Helîmê ne. Navê me jî Turkê Pirsa ye. Em pirsa pirs û diyarî ne. Ez pirsa xwe dikim ê bersiva rast di diyariyê diman. Ehlen û sehlen, ehlen û sehlen baba. Xema zêr min xweşar bînin. Ehlen û sehlen, ehlen û sehlen baba. Ehlen û Ez pirsa xwe derxim tu hazir î jê? Ya. Belê. Pirsa me hunermend. Hunermenda Kurd Eyşê Şan ji kîjan bajarê Kurdistanê yî? Ê me serxetê ye bû. Ê serxetê ye. Eyşê, te hunermenda Kurd nas kirine? Ê? Eyşê Şan. Eyşê Şan her kes wê nas kiriye bû. Dengê wê ew aynakê marûf e. Jîlê me kevn e. Jîlê me kevn e ê Kurdistana serxetê ye bû. Ya başûr e. Ya bakur dibêjinê de. Kîjan bajarî bi xwe ye? Dibêje li bajarê Kobanê, Diyarbekir, Hewlêr, Kirmenşah. Mana tu Diyarbekir mana talema ê bakur e mana tu Diyarbekir. Îştar te bersiva rast da. Te cî di bersiv got. Hatine û bernamca we. Bernamecê Turkê Turkê pirsa cema gelek muqedes e. Yewmî her her isbû em lê dieyşênin. Ew jî û bernamecê Ex Welat. Ev her du cema muqedes in. Wesa bi şeretê pê berde. Te bersiva rast da ew li Diyarbekir e. Tu tişkî ser stranê wê zanî ya na? Xwedê ev ez kerî strana nayim. Zanî xwe ez muderisê riyadiyat im aqlê min ticarî ticariye û û şuxulê ilm bû. Wekî tu xwedê yek stranê nizanim. Erê wallah. Wesa weş razî. Bersiva wa te bersiva rast jî da. Erê. Kerem ki ev jî diyariya te yê, hêjayî diyariyê. Va min diyarî da te, te bers te bersiva rast got. Em razî bê xwe teala min dirêj kir Rabbî. Em bernameja we gelek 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 kêfxweş in.